Helbet temaşevan hêja mijara koçberbûna gelê me bi sedema bêguman welatên serdest û gelên serdest û desthilatdarên deverê bi sedan sala ye berdewame kevne şopiyek heye. Lê em ser demê dirustkirina Iraqê heta niha bigirîn çendîn caran gelê me koç kiriye. Li salê çilan dema ku rijêma wî demî ya Bexda li rêkevtina xwe di gel Kurdan poşman bû bêguman li devera Barzan bi taybetî hemû hatine çûlkirin ew dever heta rijêmê di gel welatekî biyanî lê dixistin bi topan bi teyaran heta derbiderî Tilgever û Milbigever li Rojhilata Kurdistanê bûyî. Li salên hefteyan deverên sinûriyên Duhokê bi taybetî xelkê wan hemû hate veguhastin bo nava kempên Zoramlê. Di heman dem de li salên heşteyan nefî ama Kurdên Feylî dest pê kir. Li salên heşteyan prosesa koçberbûna Kurdan dest pê kir, bi taybetî jî 88an ku em jî beşekî ji wê koçberbûnê bûyn. Lê koçberbûna herî bi bandor ya sala 1991an bû. Lê piştî serhildanê û piştî ku rijêmê bi awayekî hovane hêrişî Kurdistanê kirî, bi milyonan xelkê me derbiderî deverên sinûrî bi her ew jî bû ku raya giştî hejandî bi taybetî di çapemeniyê de deng veda. Êdî birêz Îhsan Amêdiye û berpirsê dezgehê Xaniyê Roşenbîrî û Ragihandinê li Duhokê û pêşmergekî kevne jî ew dizanît li wî serdemî çi rûdaye. Ez ew di hindekê behsê vê pirsê keyn. Belê kay kesan spas bû vê derfetê. Êdî dîmenên trajedî li pey xwe hiştine koçberbûna Kurdan taybetî ji me gotî ev kevneşopiyeka sedan sala ye. Lê li herî bandor ya 1991ê ye. Em dişên bêjin gelo ew koçberbûn her çende gelê zehmetî li pey xwe anîne lê netîcê wê bûye. Civaka nêvdewletî naçar bû biryara 608 weş derbike devera dije firîn bi Kurdan a ev ezmûne li pey bû. Belê, piştî serhildana sala 1991ê ew bû Kurdistana Iraqê kefte ber hêrişeka dirindane ya hêzê leşkeriyê rejîma diktatoriya Saddamî û heta hevpeymaniya dewletî jî rêda leşkerê Iraqê ku teyarê helikopter dijî serhildayê Kurdistanê bi kar bînîtin. Encamê dirindayetiya rejîma diktatorî û serbûra xelkê me ku hatiye tirsandin pêşwext bi kimiya barankirina Kurdistanê û enfankirina Kurdistanê êdî xelkekî ku serhildan kiribû pênavî azadiyê nebî azadiya xwe ji dest det û qebîl nekir êdî jêrdestiya di rejîma diktatorî qebîl biketin. Ev ca ke hikûmeta Iraqê leşkerê xwe kom kirî hêriş kiriye ser Kurdistanê xelkê me koç bû pêk ve yanî pêk ve red da bindestiyê kire ve pêk ve qebîl nekir êdî azadiya xwe ji dest bitet û kevîte bindestê rejîma diktatorî û ev xelke derbeder bû aware bû bajarê xwe hêlan piçingî komelge jî hêlan piçingî berev ser sinûra ve çûn. Xelkek ku wextê derkeftî bajar hêlan gelek xelkek hebû mesela tevayî xelkek derkeft. Lê îhtimala yekê heye bêçareyek hebûye, pîrek hebûye, jinkeka pîr hebûye, seqetek hebûye, nesax bûye. Hindek kes hebûn evana ev xelkê hû vî destûdarî da darbesta jî derbas kirîne. Hindeka mila birîne, hindeka trimbêla derbas kirîne, hindeka jî hêlan, hindeka jî pirêve hêlan. Berindê hindî tu biçî wekû bajar hate berdan û heta tu digehîye ser sinûrî karesatê yanî yê cergbir an ku wênê cergbir yê mergesatî xelkê kirîne. Qurbanîdaniyeka mezin êk te bajar berda rêve jî xelkek ji ber sermayê, ji ber serê, ji ber nexweşiyê, ji ber bêçareya xwe jî ew jî îhtimala giyanê xwe ji dest da. Kewate her qurbanîdaneka zêdetir hat. Wî wextî de komeleka xelkî îhtimal em şên bêjîn peyamberê cîhanî, wênegirê cîhanî li Kurdistanê bûn. Wênê berdana bajêra digirtin û nîşa navendê xwe yê medyayê cîhanî da. Xelkê me li Ewropa xwepêşandan kirin çunku age jê hebû bajêr hatine berdan hikûmeta diktatoriya faşî, hikûmeta enfala, hikûmeta kimya barankirina Kurdistanê dirindane keftiye giyanê xelkî çêdbînîtin, zalama yê digirîtin, yê dikujîtin. Êdî li derve jî xelkê me xwepêşandan kirin, guvaştin ew li wan navendê nîv dewletî kirin. Li Kurdistanê li hindek ciha berûkê şerî pêşmergê muqaweme kir, bergirî jî dikirin. Lê hecmê hêrişê li sertaserî dibêjîn Kurdistanê, ji Kerkûkê bigire, ji sinûrê Kerkûkê bigire, bo Sileymaniyê, bo Hewlêrê, bo Duhokê, bo heta Zaxo. Êk wexta hêrişê mezin hatine kirin. Berindê êk wexta ev xelkê hemî derbeder bû. Dibêjin li 27 Kerkûkê hikûmeta Iraqê girte ve pêzit û leşkerî bajar dagîr kire ve RCOEkê berî hingî dibêjin 28 27 bajar hatine berdan. Çunku hikûmetê teheşidat kirin top tavêtin. Lê SOEkê ceyşa Iraqê geştet nav Hewlêrê de geştet nav Duhokê de êdî ew. Xelkê dîtir ku li pişt Duhokê ye, li pişt Erbîlê ye, ew jî tirsiyan. Wextê ku ew lê mişta mirovê boş li nav van bajêra derketîn ser wa ve çûy. Belê belê kak em behsê karvedana bikin der encamên vê bikin. Tu zanî jî ki wextê ku Evê hemiyê Belê wextê koraw dirust bûy koraw wextê wekû te jî gotî taybetî jî dema Kerkûkê hate rizgarkirin şûnda rijêm hate ew hîç Serhildana Başûrê Iraqê tepeserkê viya vê jî tepeserkê. Aha li vêrê cada Hamilton bêjinê. Şeqla we heta Hacî Umeran digire. Bi sedhezaran kes di rê de bûn birevin. Rijêm hat û ne rawestiya. Lê şerê Korê ku çarî çar em ê vê bîrhatinê bikeyn, bi serperiştiya rastaxwe ya Serok Barzanî li wêrê şerekî gelekî qehremanane kir. Rijêm wêrê hate şikandin. Derencamê şikandina rijêmê dibe ev e bi xwe jî derencamekê konkrêtî be yanî pêtir girintiya serketina serhildanê kirî. Gelo em dibêjîn bi awayekî panoramayî serhildana sala 91ê der encamê wê yekê bû ku civaka nêvdewletî bêt ku qeziya kurdî li qeziyeke lokalî bikete qeziyeke nêvneteweyî, bo nimûne biryara 688 li civata ewlekariya nêvdewletî derbiçe? Helbet ew koçrawê koçrawê wekir serinca cîhanê civakê nîvdewletî rakêşîtin û ew wênêt karasatî yê evî xelkê evê çûne beref Îranê ve evê çûne beref Tirkiye ve welê kir heta ev her du dewlete ku em hem her du zanîn jî ev her du dewlete hez Kurda nakin bes wez'ekê însaniyê metirsîdar peyda kir ewan jî wekû dibêjin muzekiratê xwe ya daştê xwe nivîsîn dane civata tenahiya dewletî ku tewara vî wez'î de bihên. Berindê em dibêjîn ew civaka tenahiya nîvdewletî bi hikmê ewan wez'ê karesatî yê bi serê gelê Kurdistanê de hatî encamê koçrewiyê wekir hem Tirkiye hem Îran proje projekê yasayê pêşkêşî civata tenahiya nîvdewletî bikin. Feransa bi dereceyek xwe li projekê kire xwedan siyaxekê baştir dayê. Piştî hingî Berîtanya û Amerîka jî hatin ew bû Li 54 sala 1991 biryara 688 ya civata tenahiya dewletî derkeftî ku li wêrê de weko emrekî diket li hikûmeta Iraqê êdî hedekî bi wan destdirêjiyê dixwe bo bêşîlkirina mafê mirovî li ser xelkê Iraqê û li ser xelkê Kurdistanê danîtin û êdî rêkeke dîtir bîntin bo hela vê meselê. Li Kûrê pêşmergên qehreman bi serpereştiya Rastewxwe Serok Barzanî qehremanane şiyan taradekê baş bersînga wê hêrişa dijminane ragirin nehêlin ceyşa Iraqê li wêrê derbas bîtin. Eger ne ku derbas biba nedîre ew karasetêt mirovî pêtetir lê hatibana. Lê li wêrê rastiyan da ku delîve bi wî xelkê ewê çûye ser xetê Hamilton çê bibîtin êdî piçek rehettir berew Îranê ve biçin we li wêrê jî Wez'ek peyda bû hikûmeta Iraqê jî taleba danûstandinê mufawazata kir. Bes wekû qerara 688 ya Civata Tenahiya Nîvdewletî derkeftî bi tekîd givaştineke dewletî jî ser hikûmeta Iraqê çêbû. Yek, bihêtin mufawazata biket. Du, êdî qerarê jî qebîl ketin. Êdî ew jî hêrişê dirindane neketin, neşiya. Yanî ku rêk lê hate girtin êdî hêrişê biketin. Sê, Amerîka û hevpeymanê pê çarçîvê ew projê ku Ferensa hazir kirî pişîngî Berîtanya jî xwe lê kirî xwe dan şinî Amerîka hate ser xetî ku em dê hîn devereka aram çêkeyn û devera dijî firîn dê pêkînî. Kewate tişt dîv tiştî bû. Serhildan hate kirin, serhildanê we kir ku wez'ek bihête pêş ev mujtemeyê dewlî, ev peyamberê mîdyakarê cîhanî hemî hatin Kurdistan dît. Ev xelkê divêtin azad bijîtin. Piştî hingî wextê hêrişê dest pê kirî, welat hate berdan, xelkek bi rê ve keft û xelkek bin sir û sarmayê ber baranê tûşî mergesata bû. Eve jî hatine wênekirin. Eva wêneyê jî careka dîtir nîşa civakê nîvdewletî da. Ev milete divêt azadî bijîtin. Werin xwe Belê, belê kak Îhsan, helbet em ji bîr nekin Îtalya jî rolekî bi bandor hebûye li vê biryarê. Belê. Ew meşakilê bi her du ka çêbûn wekir. Ku êdî Ferensa û Berîtanya jî projeyê hazir bikin û êdî qerara civata tenahiyê de kin. Helbet Îtalya jî rolekê bi bandor hebûye li vê meselê de. Em piştî Ferensa. Hiqûqê xwe diket. Qorba. Kak Ehsan em behsê nike bikin nûke kewata ev ezmûnê niha li Herêma Kurdistanê hey ev ezmûne berhemê xwîna sedan hezar şehîdan e. Çi ji hêza pêşmerge, çi hawlatiyên sivîl, çi zarokan zarokan xwe anfal çend bi hezaran zarok hatine binaxkirin bi saxî jin îtir kal. Kewata gelo yanî ev ezmûnê niha rîbarekê xwînê bo hat gerêtin çi bête kirin gelo ev ezmûne bête parastin aliyên siyasî çawa teamulê digel vê rewşê bikin hêşta gelê me baş azad nebûye nîveka parçe başûrê Kurdistanê bi nimûne rewşa rewşekê na ewle dijî siyaseta tarîbê veguhastinê teşeyuê bi berfirehî tê de dest pê dike kewata ta çend giring e niha. Ew aliyên siyasiyên ku di nava Kurdistanê de hene bi hev re kar bikin, bi ruhê serhildanê, bi ruhê bereyê Kurdistanî vê ezmûnê biparêzin. Belê ev erkek e. Eko te îşaret pê daye ev serbora Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistanê damezrawêt wê geşebûna Kurdistanê berhemê xîna şehîdan e, berhemê warindkê daykêt şehîdan e, berhemê xuh û xîna xelkê Kurdistanê ye. Ev Herêma Kurdistanê xelkê tê de serfiraz e. Em hemî zanîn serhildanek hate kirin çunku hevgirtinek hebû bereya Kurdistanî hebû û baweriyek çêbû êdî miletî û ku bin hêzê siyasî û gel wan çekdarê ku heta berî hingî digel hikmetê bûn xwe serhildanek navê serhildana cemawerî kir û Kurdistan azad kir. Kewate miletekî dibêtin azadî bijîtin û ev azadiya berhemê wê hevgirtinê bûye. Berhindê parastina vê destkeftiyê jî hevgirtinê tête cih înan. Em bizanîn jî yanî bi rastî Ta ku Kurdistan nebîte kiyanekê serbexwe yê danpêdayî, ev mergezafe dê her hebin. Dibêje ji çêkirina dewleta Iraqê serdemê herekatê dibêjîn Şêx Mehmûd Hefîdî xelkek aware û dewrebe dibû. Şoreşa Barzanî ya êkê û ya duê îhtîmal em biçe berî herekate şi ser wextê Şêx Ebdilselamê Barzanî. Çend cara Barzan kefte ber lêmişta hêrişê dirindane, xelkê Barzan hate girtin, hate denfîkirin, hate derbederkirin. Li sala 1945 ê Xelkê me li gel Şoreşa Barzan berev Kurdistana Rojhilat ve çûn çûne Mehabatê û çûne Kurdên Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê. Were sala 1975 karesateke dîtira mirovî careke dîtir koçraweke dîtira gelek mezin çêbû. Li Enfala sala 1988 careke dîtir ew karesat serê xelkê û awareyî û derbederî bi serê Kurdistanê de gelek hatine ve. Koçrawa milyonî eke gotî gehişte hedekê êdî mujtemea dewlî neşiya tehemula wî wezî bikete ve ew qerar derketin. Berhindê dibêtin em van mianat wekû hêzê siyasî, wekû berpirs û karbedestê vî miletî, van karesatê miletî li berçav bigîtin û xwe lê bikete xudan bêjtin êdî bes e ev karesate û ev derdesersî ye û ev xwelî seriye bi serê vî miletî bihêtin de destê xwe bikeyne têk da, hest mesuliyeta xwe bikin beramber vî miletî têk ve kar bikeyn em peyameka hevgirtî, em boçûneka hevgirtî, pelwîstekê girtî, em xwe li Kurdistana xwe bikeyne xudan, em hemî zanîn niha niho jî givaştinê derekî, givaştinê herêmayetî, givaştinê Iraqî û layenê taybetî yê şofînî yê Îslamiyet muteterif yê givaştinê li me dikin ku divên heyaz ê herêma Kurdistanê têk bidin. Beramber wê em hevgirtinê şên xwe ragirîn û bersînga wan pîlanê dijminê hemiya bigirîn û em bişên Berhemê serhildanê ev serhildaneka dîtir ku hevgirtineka dîtir û hev karlêkiya Belê bî viya serinca te geşt bît kak Îhsan. Spas. Xwe bikeyne xudan. Îhsan Amedî berpirsê dezgehê Xaniyê Roşinbîrî ragihandinê li Duhokê.